Ez pismamê rehmetî me, Mehmûd Mislim, birayê mamoste Elî Mislim, endamê Lejneyê Merkezî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye. Duh pêr sibe de xeberekî gelekî nexweş me bîst bi çû diyarî rehmetî Xwedayê Gewre Mehmûd Mislim bi nexweşî seretanê bû. Taban umrê wî 66 heft sal bûn teqrîben rehmê Xwedê lê be. Hîro li Hewlêrê li paytexta Kurdistanê Mekteba Tenzîmî Partî Demokrat Kurdistanî Sûriye em spasî Mekteb Tenzîmî Serokayetî Partî dikin ke li vê de me tezîye vekir, meclis eza me vekir ji saet 5 esir heta niha saet 8 û ribek. Hemû endamê partî mehellî û fer'î û endamekan em spasî wan dikin û rehmê Xwedê lê be. Destpêkê em sersaxiya ji malbata Mislim ji devera Babê dixwazin û hevalên me yî endamê serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya hevalê me Elî Mislim Brahîm. Bi rastî malbata Mislim ji devera Babê ji malbateke Kurdperwer e, ji malbateke niştimanperwer in. Ji destpêka tevgera siyasî ya li Kurdistana Sûriyê çêbûy û li devera Babê bi taybetî roleke wan e girîng hebû. Em sersaxiyê ji mamoste Elî Mislim dixwazin, ji malbata wî dixwazin serê wan sax bê.